HDP eşittir PKK'dır. HDP eşittir YPG. Bismillahirrahmanirrahim. Vega atxwazim bala û bikşên me ser nokteka dînê layıklıkê û demokrasiyê û komünîzmê sosyalizmî. Ez ne tarafdarê yek ji va partiya me. Ez ewil bêbêjim. Bila xelet nevêfêmî. Ne A partî ne B partî. Hemû jî li gorî İslamê taxûtin. Ji ber got taxûtin ez mecbûrim bibim kafirê bi wa. Yani ez wa red bikim, ez wa înkar bikim. Ez xwe ji wa dûr bikim û bêrî bikim û içtînab bikim. Lewra Rabbê alemê wilû dibêjî. Babê me İbrahîm jî gotibû inna bura'a'u minkum. Em ji we bêrîne. Ve mimma ta'budûne min dûnillâhi wayê got ji xêrî Allah Teala min ji we re îbadet dikin. Em ji we bêrîne. Lêbelê etxwazim li ser dînî layıklıkê û demokrasiyê nakokî û çelişkiya wî babet me fêm kirin. Ya wey dewlet. Mesela 20 salin serokê dewletê. Hûn dibê PKK neyarê me ye. Teror û dijminê me ye. Ev 40 sala hûn bevdûra herbê dikin, bi milyona weşeb da kuştin. Ji her du tarafa. û tu dibê ev partiya HDP eşittir PKK. Wekî got ew di baweriya te da. Çima naxwe tu jêr misade dikê û tu tênê di meclisê da û tu pera diyê da û ji bütçeya dewletê ji xezîna dewletê û tu maaş didê wana. Yani tu bi dînê xwe re, tu baweriya xwe re tu muxalifî. Tu çelişkiyê dikî. Yani hemû partî jî ev niha zihniyeta wa. Dînê layıklıkê û demokrasiyê weke lastikê bi kûdê ve bikişênin dikişênin. Ya nebêje PKK teror e. Ya wekî gotin bê teror e ev 40 sala jî ve ebqa millet ve da kuştin. Çima naxwe tu partiyê re tu müsaade dikî? Ev tu bi xwe re ne çelişkiyê dî, tu ne muxalifî. Yani di İslamê da ne wile? Wadê got İslamê bawer kir got ev tiştê henê xirab û pîs e rê li ber digire. Wekî gotin bê evê he pîs e, ev tiştê henê xirab e. Çiqa tiştê weke wî xirab yan bibe sebebê wê xirabiyê rê jêre vekê İslam rê li ber digire. Li dînê wey layıklıkê û demokrasiyê ne wile? Mesela dibe çiğara zarara li ser paketê dinivîsênê û çiğarê serbest dikî. Mev çi ye yani?